بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermend in hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bahwerî û Civak dikin. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser mafê mirovan li gorî ola Îslamê. Ji bo xatirê em nas bikin bê ola Îslamê çi maf daye mirovahî bê cuda an ola Îslamê bi çi çavî li mafê mirovahiyê dinere û pirsin gelek jî giranbuha ne em ê ji mêvanê xwe bikin. Lê belê em bizanibin mirov Dana Xwedayê li ser rûyê erdê. Wek ku pêxemberê dibêje silavin Xweda lê, El-însan binyanullahî fî erdih, mel'ûnun men hedeme. Tê naskirin ku mirov dana Xwedayê li ser rûyê erdê. Xwedê Teala ev mirovaya bi destê xwe daye çêkirin û ev rihê pîroz berdaye tê de. Xwarina vî mirovî, vexwarina vî mirovî li Xweda ye. Ji kesekî re dernakeve. Kî be bera bibe. Vî rihî tine bike an vî mirovî bide kuştin illa bi şer'a Xweda. Ji bo vê yekê Xwedanê Ezzetê di Qur'ana pîroz de dibêje, Men qetele nefsen bi xeyrî nefs fekeennema qetelen nase cemî'a. Û Pêxemberê ummetê jî her wiha dibêje, Silavin Xweda lê. Dibêje, Lehedmul Kabe seb'îne merre ehwenu indallahi min qetlî nefsîn mu'min. Yanî xerakirina Kaba Şerîf 70 carî têkve bibe hesantir e li cem Xuda ji kuştina mirovekî û ev temam jî dibe nîşana mafê mirovayiyê an qedrê mirov li cem Xuda. Lê belê mêvanê xeleka me heye em ê mijara xwe pê behr bikin. Mêvanê xeleka me Mamoste Ebdilhemîd Hemo, lêkolîner her wiha mamosteyê olî. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me mamoste bernama Bahwerî û Civak. Xêra Xwedê li te bê Seyda û Xwedê ji te razî bê û ez şukurê te dikim û şukurê qenatê Rojava dikim ku ez hatime vê programê û înşaellahu teala Xwedê me biwefiqînê ku tiştekî baş û mufîd ji alemê re ji xwe re ji ê ku mutabaa me dikê em ji wa re bêjin û bidine dîtin û bidine xuyakirin. Belê mamoste em jî gelekî spasiya te dikin ku dîse tu li me dibe mêvan. Belê mamoste ji xwe mijara me di derhema mafê mirovan li gorî ola îslamê. Ola îslamê bi çi çavî an nerîna wê çi ye di derhema mafê mirova de? Seyda berî her tiştî ino em ê meyzêne ino Xweda ev beşer dana û ev zarwê Adem çêkirina bi tiştekî bilind û rind. Weke ku Qur'ana pîroz dibêjî xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Ev ehsenî teqwîm dûvra Reb Xweda ew bilind kiriya û qîmet dayê da û menzîle dayê da. Ev birilbûna hana ji cemî'ê ewladê Adem re ya, ji hemû ka re ya. Bê temîz nabêna misilman û xeyrî misilmana û piçûk û mezin. Têr û feqîr tev da weke hevdû ne. Xweda çi dibêje? Weleqed kerremna benî Ademe we hemelnahum fil berri wel behrî we rezeqnahum mine't-teyyibat we feddalnahum ala kesîrîn mimmen xeleqna tefdîla. Wextê Xweda zarwê Adem dana û Adem û zarwê xwe dana cih daye wa û qîmet daye wana biheys inu ew ser gelek ji mexlûqatê xwe ra hildana û pêşxistina. Lakin di misilmaniyê de inu ev kerameta ku Xweda daye zarwê Adem ev keramet bilind dibî û nizm dibî. Kengî bilind dibî û kengî nizm dibî. Bilind dibî bi heweriyî. Wextê behweriya wî bi Xweda bî û emelî wî qenc bî, bilind dibî. Behweriya wî ne mezbût bî, emelî wî ne mezbût bî, menzîla wî û mekaneta wî nizm dibî îslamî de. Ev mafê ku Xweda, ev mafê ê mirova di îslamê de ev Xweda dayê de. Ev Xweda ev maf daya vî zarwê Adem û vî mirovî hene felîzalik madem kî ev maf ji cem Xweda ye çê nabî însanek ew munezemek ew dewletek ew cêşek ew keza bên vî mafî ji vî însanî bistênin yan qîmetê wî bişkênin yan te'dê lê bikin ê ku bixwazî vî tiştê bikê xwe dixê mertal ji guneha re xwe dixê mertal ji ezabê Rebbil Alemîn re xwe dixê mertal ji uqûba Rebbil Alemîn re li'ennu ev mafê hana ji cem Xwedê hatiye. Û Xwedê daye zarûyê Adem û bê dem bê temyîz ne misilman bî ne misilman bî mezin bî biçûk bî ev maf jê re ye. Kes nikarê ne te'dê lê bikê û ne vî mafî jê bistînê. Xweda gotê weleqed kerremna benî Adem. Dûvre tiştekî dî jî kê daye da. Înû madem kî ku me qîmet da te. Û min menzîlet da te, min tiştek barek jî li te kir. Bar li te kir. Wextê ku min bar li te kiriya, ev barê ha ne belaş e. Wextê ku tu pê xweşik rabî, ez ê te bilind kim û ez ê te gihênma rahetê li dunya wel axîra. Û wextê ku tu pê nerabî, manayê na te te'da li xwe kir û te te'da li xeyrî xwe kir. Çi bar li min daye? Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Ya Allah. Fa-abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Madem ki te ev bar raştê de fetilceme bi qîmetî û bi qedrilî û mafê te heye û heqê te heye ke ji kesî re ne mesmûh e ku te'dê li te bike û vî heqî ji te bisêne lê eno ev heq me daye te. Rebbil Alemîn daye te. Madem ki Rebbil Alemîn ev heq da kes nikarî vî heqî ji min bisêne illa ew karê ji min bistînî. Sadaq. Ê baş e mamosteyê giranbuha rêzdar Ebdilhemîd Hemo. Lêkolîner û mamosteyê olî. Wek pirsekê dikeve wê navê de. Ew mafê balkêş, ew mafê herî balkêş darî çav ê ku Îslamê erînî kiriye ji mirovahiyê temamî re bê cudakirin. Yanî eva ya ereb e, wele eva ya tirk e, wele eva ya kurd e, wele eva ya ferensî ye, wele eva ya reş e, wele eva ya gewr e, ev çavreş e, ev çavşîn e. Yanî ew mafê herî balkêş çi ne? Serekê maf û serekê hiqûqa ku misilmanî û ola îslamê daye zarwê Adem, 505 in. Ew pêncê hana dibêjinê el-meqasid el-xemsa ew dururiyat el-xems. Biheys in wextê ku hebin alem tê de murtah dibî û heyata we xweş dibî û meşakil tê de çênabin. Ku yek ji wana nehate meydanê muşkîle wê çêbê bi xiyaba wî hene. Ev pênc çi ne? Dibêjin ew di Îslamê de dibêjin el-dururiyat el-xems ew el-kulliyat el-xems. Ez dibêjim mûteme xele çend xelekê ba jî. Kulliyat el-xems yek jê el-dîn ola Îslamê ol. Ya dîtirê el-nefs. Ya dî el-ird, ya dî el-eqil, ya dî el-mal. Ev kulliyat in. Di dimnê va kulliyata de cuz'iyat hene, eqsam hene, qism hene. Di dimnê va de. Qismê ê ku ola îslamî Dominandiya ji mafê ji mafa ji mafê ji beşera re hiqûq ji beşera re sewaen kane misilman bî ew ne misilman bî mezin bî biçûk bî mêr bî jin bî dimnê wan ew eqsam dikevine bin dimnê ve her pênca de yek çiya ewel dibêjinê de maf heqil heyat. حق الحياة دوفرا حق التدين حق الاعتقاد بهوري دوفرا حق السكن دوفرا حق التعليم والتعلم. ما شاء الله. دوفرا مثلا حق العمل. حق العمل. يا دي تري التملك. انه مثلا وقتی گوت کاربی تشکیش خور بکری مال معنی ملکیت هر انسان تخوازی ملککی هبی جل جل ملكن. خانی ملکە، عەرد ملکە، چاندنی ملکە، بەخچە ملکە، التملك حرية التملك. یا دیترێ ضمان الاجتماعي. ضمان الاجتماعي چیە؟ بمعنى انه انسان ختیار بوو یا نەما کاری بشغلی دەولەتە ئیسلامی دڤێ وی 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 مرۆڤێ هانا باری بەرباری ویرابێ و ئاریا کاریاوی بکێ بحيث محتاج کەسی نەبی. دوورە العدل والمساواة divê edalet hebe û hemû weke hevdû bin. Ev eqsam in bi îtîbar em ê hin yanî wextê me musaeda me nake ku em ser va eqsama biştexilin hemûkî lakin em ê ser hineka ji wan bêjin. Wek ê balkêş. A em ê ser hineka yek jê weke dibê serbestiya behweriyê el-îtîqad hurriyet tedeyun hurriyet tedeyun Kî ji zarwê Adem, kî mirovê hebê ew serbest e di behweriya xwe de. Behweriya xwe de serbest e. Ti kes nikarî wî îcbar bikê inu tu vê behweriyê bixeyrênê tu bibî behwerî kedî. Çima çi delîla me ser va tişte heye? Xwe Quran dibêjî la ikrahe fiddîn qed tebeyyene ruşdu min el ghay. Du rê hene, riya rast heye û riya xwar e. Li gor mafekî ji bo mirovekî li cem wî ne dibê ev riya rast e û ev riya xwar e. Tê tê jê re bêjî id'u ila sebîlî rabbike bil hikmetî wel mew'îzetil hesene. Tê jê re bêjî hate ser riya te ka nebiye, nehate ser riya te taleqeta te jê nîne. Li'enno Xweda dibêjî ji pêxemberê xwe re welew şa'a rabbuka leamene men fil ardî kulluhum cemî'en efe ente tukrihun nase heta yekûnû mu'minîn tê wa icbar kê ji wê bine dûvta tu nikarî wa icbar bikê min de ev hurriyet daye wa û ev heq min daye wana ê got dê dûvta mafî mane ê got ne dê dûvta tu îşê te ji wan nîne hinek di wê bêjin wê bê Ya Seyda, ma naxwe ev şerê ku istim misilmana dikir şerê çi ya? Ev şerê ku misilmana dikir ne ku ji wê ku xelkê bên bixine îslamê de. Na, şer dikirin inu derî ê ku meznê wî wî miletî û ê ku qerar di destê wî de bûn derî dikir ji ji ser îslamê derî li pêşa îslamê digirt û derî li pêşa wa êdî jî digirt cemaetê xwe jî digirt inu ji wê ku nekevin îslamî. Ev şer hat inu xeytê derî vekî. Ê ku hat mafî me ne. Ê ku nehat îşê me jî nîne. Ve delîl ala zalik inu mujtemeyê me mesela ev zêdeyî 1400 salî îslam çîbû ve mea zalik ev dimeyzênin di mujtemeyê me misilmana de edyanê dî hene Fileh hene, Cihû hene, Kakaî hene, Mendaî hene, Yezîdî hene. Çima? Li'enno em Îslam îcbara îcbarê nake ku xelk bên bikevine Îslamê de. Îzen yek ji mafê ku Xweda daye zarwê Adem hurriyetul î'tîqad. Maşallah. Behwerî tu hurrî tu bê ser riya Resulillah kane biha. Tu newê tu gunehkar dibî û wê tê muhasebe kirin. Evaya ez ê gotina te bi şekir qut bikim jî mamoste inşallah em me gotî dema got pêxember silavin Xweda lê. Penaber bû çû Medînê. Ev gotina gote ana tînê ziman. Yek ji wan binûdê peymana Medînê bû. Lil Yahûdî dînihum û lil Muslimîne dînihum. Û erê yanî a dîtirê jî yanî ji ji mafê her kesî bû ku şairê ola xwe bi azatî bi kar bînin. Ev heya jî yek ji wan binûdê peymana Medînê bû. Pîroz dibêje lekum dînukum welê dîn. La a'budu ma ta'budun we la entum abidun ma a'bud we la ana abidun ma abedtum we la entum abidun ma a'budu lekum dinukum weliye din. Lekum dinukum. Ev ewel mafa. Mafê di dua ê ku mesela em niha mihtacî wî ne heq el heyat, ciyan û heyata mirova inu ev xweda ev heyat daya. Madem kî xweda ev heyat daya û til dewleta misilmana yî. Dewleta misilmana jî çi jê metlûb e? Jê metlûb e inu hîfazê mihafazê ser heyata te bikî. Mihafaza ser heyata te bikî û te bihimênî. Himayeta te jî bikî û metlûba ku inu wextê ku tu nexweş kevî derman bidî te û textora ji te re bînî bêheys inu tu neteebê di vê dewleta îslamî de dewleta misilmane de û cih ji te re bibînî cih hebî tu tê de bixwî û vexwî û tu tê de razî û tu tê de bieyşî. Divê dewletê çi wextê tişt çima ev tiştî ha lê Xwedê gotiya Xwedê Xwedê ev heq ev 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 heyat daye te madem kî wî daye te û wî ev nefs da te û wî ew rih da te kes nikarî wî rihî ji te bistêrî û tu jî nikarî wî rihê mirov jî nikarî wî rihê xwe bistînî çilo mirov nikarî lê Xweda dibêjî min daye te heq min daye te û ev ne milkê te ye, ev ê min e. Ez karim ji te bistînim. Ema tu nikarî ji xwe bistînî. We çi kir? Rebbil Alemîn çi bî? Wela teqtulu enfusekum. İnnallaha kane bikum rahîma. Çênabê tu xwe bikujî. Welew çilo jî bê çênabê lê eno ev ne şixulê te ye. Ev heyat min daye te û ev ma min daye te divê bimînî. Divê li cem te bimînî. Tu çênabê ku tu wê heyatê înha bikî û ku tênabî jî tu herî deverekî Got ew dever xeter tê de hebî û mumkin e tu qurban bibê qurban. Tu bibê qurbanî û tu heyata te bê çê nabî. Xweda gotiya wela tulqu bi eydîkum île tehluke. Dûvra gotiya ê dora wî na. Divê hûn hîfazê ser wî na bikin û musaeda wî bikin û çê nabê win tadê lê bikin yan hûn bixwazin wî wî bikujin. Xwedê tişt dibêjî ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. یەک رابوو بیا رب العالمین نەکرد و مرۆڤە کوشت. تە مرۆڤە کوشت چما تە کوشت یا بوو؟ تە مرۆڤ کوشت و خلاص تە چل مالا خۆرونێ نا. رب العالمين خدا ومن يقتل مؤمنا متعمدا. قصدا كنت. فجزاؤه. نابورم از معاقبه کم و از تأيشينم فجزاؤه چيا؟ جهنم. تكفي جهنم. خالدا فيها. تي على طول تدميني. وغضب الله عليه. خودش عاجز بو. وبري خوش تبوهارت لأنه بأمرياوي كر. ولعنه. برداتج رحمة خوا. رحمة واسع وموزنة لكن برداتجي. ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وعذابك مظن في اشياء تشما انه تا تيك الدنيا درخست مع انه خدا او دايا دنياي وتخاطي حفاظ سر حياتها جابك يا تا تولو كر هناك يا اخي من ما من من قصدا كل بحمدي بو. اه بحمدي تجيك تغلطك تغلطك يا تيك الدنيا درخست. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. ومن قتل مؤمنا خطأ قرآن بيجي. ومن قتل مؤمنا خطأ أنت والله بحمدي بو. بحمدي جيبو تنكاري أري روني والله ما بحمدي بو تنمارا خوني. فتحرير رقبة مؤمنة. تي. Yekî ji kolebûnê tê derxê, koletiyê tê derxê û tê wî enê hurriyetê. Koletiyê çi ya? Ino ebda tê wî ji ubûdiyetê derxê û tê wî ênê bibê seyid. Çima te yek derxist ji dinyayê yekî bixe dewsa wî de. Piştî ku te yek xiste dewsa wî de wilo çênebû divê wediyetun musellemetun îla ehlî. Tê xwîna wî jî dê. Te ne tiştekî sehil kiriya. Piştî ku te xwîn jî da tişkî dî heye. Fema femen lem fesiyamu şehreynî mutetabi'in. Piştî jî tê deheyva ser hevdû rojî girê heta ku ev gunhê hanayê ku bê hemdî ser te bê hilandin. Mamoste eva ya kefaret in yanî yek bi yek wele dibê her sê her sê cî bên? Divê her sê dû dû hev de bin. Illa ê ku ne muqadir bê ew tişkî dî tune. Ê ku ne muqadir bê wê di roja. Ew baş bes na wê di heyva rojî bigire. Sukrawî dernakevî. Sukrawî dernakevî heta ku karibî. Sukrawî dernakevî heta ku karibî. Ku karibî wê divê rojî bigê di heyva ser hevdû. Quran dibêjî femen lem yecid fesiyamu şehreyni mutetabi'eyn. Erê wextê ku nikaribê kolakê azad bike yan nikarê xwîna wî jî bide. Na, na hay divê xwînê bide. Yekî tehrîr reqaba go hebê wê kê nikaribê wê wê siyam û şehreynî mutetabi'eyn jî kê û wê xwînê jî dê. Xwînê jî dê. Û ko roja go karibê divê yekî Baş hat fêm hat fêm kirin mamoste. Biheridînî. Tişkî dî jî de yanî meyzê bê çiqa insan Zarwê Adem mirov bi cem Xweda bi qedra û ev heqê hana dayê da bi muxtasar em dibêjin yanî dibê wextê ku te dît tu bi nexweşîke ketî ew nexweşiya ha vegirtir bê nehêle ku nexweşiya te herî xeyrî te. Nehêle û wextê ku te dît hinekî nexweş in û ew nexweşî vegirtina nêzîkî wane nebe. Ji bo ku tu hîfazê ser vê heyata xwe bikî û tu nebî qurbanî û tu ji dinyayê neçî. Resulullah çi dibêjî? La yurîdenne mumridun ala musih. Wextê devhê yekî gurî bin, çênabê wa devha bibê devereke dîtirê ku devihne selîm bin û ev gurîbûn herê wa devha. Û ser vê îza weqe'el ta'ûnu bi erdin we entum fîha fela texrucû minha. Webaek çêbû koronaya nexweşî kevegirtina û tu cihekî de ye jê dernekeve. Tu jê derkevî maneyê te ew nexweşî bire devereke dîtirê. Û wextê ku tu ne tê de bî ne we wî çî. Ji bo ku heyata te tu hîfazê ser heyata xwe bikî û tu neçî. Ev heqil heyat dibêjî de. Mafê heyatê ye, mafê ciyanê ye. Tişkî dîtirê jî heye ê ku îslamî, misilmanî û ola îslamî daya zarwê Adem. Sewa kan misilman bê wile ne misilman bê. Heqi temelluk. Temelluk ino her insan divê tiştekî wî hebû tiştekî wî divê hebî. Milkî wî hebî sewan kana milkekî mezin bê, milkekî biçûk bê, xanîk bê, cil bê, seyare bê, deve hebê çi ev heq temelluk a. Ev heqê temellukî madem kî heqê te ya kes nikarê wî heqî ji te bistênî û tu wî heqî tu ji xwe re teserrufa li gor kêfa xwe pêkî. Tu difiroşî, tu dikirî, îşê kesî ji te nîne. Ya dîtirê jî wextê ku erd li cem te bê û tu ji xwe re biçênî, ew tiştê ku ji wî erd dikevê ê te ye. Kes nikarî ji te bisînî. Bes îslam hurriyet ê daye te û serbestî daye te û azadî daye te di vî tiştê ya de illa înû tiştek ji te re gotiye. Çi tişt gotiye? Tiştên hene çê nabî got çi di îslamê de çê nabî got bikî. Meselen çê nabî got milkê te xemr bî, Iraq çê nabî ji te. Erê ev tiştê bêrê. Xenzîr çê nabî. Tiştê bêrê. Tişt nedîtirê hene êno tu bê wela evê evê vî tiştê hene firoşê ê min e weke camiya tu bêzê camiyê bim ez ê ji xwe firoşim camî neye te ya. Ev milkê Rebbil Alemîn e. Medaris Ev ê am in. Tiştin hene di bin erdê de ne weke petrol, nefit, weke meadin ev jî kê çênabê. Ma eda zalik tiştê ku Xweda ji te re semehandiya tu ji xwe re tê kirê. Û tê firoşî û ê ti teserûfata te dikê li gor kêfa xwe kes nikarî men'a te bikê û kes nikarî bê te'dê li vî milkî bikê û bixwazê vî milkî ji te bistînê. Ev jî mafeka ji mafê ku dînê îslamê ola îslamê daya mirova sewaen ew mirov misilman bî wila ew mirov ne misilman bî. Tişkî dî jî kê heya em dibêjin em ê li wê sekinin ez seken hurriyet seken hurmet seken inu Qur'ana pîroz û ma misilman dînê me ola me îslamê dibê her insanekî ku li cihekî sekinî bî. Xwedîtiyê li cihekî li wî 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 malê bî li wî xanî bî ew xanî hesana wî heya. Ew xanî kes nikarê bê kevê xanî li gor kêfa wa lêenû ev cihê reheta min e û ev cihê emn û emana min e û ev cihê ku ez pê reheta çika xwe distênim û huriyeta xwe tê distênim. Madem kî tu huriyeta xwe distênî çê nabê însanek bê delîl te vekê bê izna te. Çê nabê bikê. Quran dibêje ya eyyuhellezîne amenû la tedxulû biyûten geyre biyûtikum. Heta testenîsû ve tusellimû ala ehliha. Heta testenîsû ve tusellimû ala ehliha. Zalikum xeyrun lekum leallekum tezekkerûn. Fe in lem tecidû fîha eheden fela tedxulûha. Xanî vala ez ê çim ke na çê nabê tu keviyê da. Fela tedxulûha ve in qîle lekum irci'û ferci'û. Deve li derî da Hatime cem te xwe wala ez ne vala ma. A ne vala ma. Vegera heta careke dîtirî. Tu xwe nexeydênî لأنه ev cihê min î raheta min a û ev cihê emn û emana min a û ez vê kêlkê nikarim derî ji te re vekim her heta careke dîtirî. Û pêxember çi dibêjî sallallahu aleyhi ve sellem dibê wextê ku tu çûyî te li derî da Tê bêjî ez filan kes im. Ez he ez bêm ez newim sê derba. Gote te wera were. Gote te na newa vegera. Xwanekê. استأذن ثلاثا فإن أذن له وإلا فليرجع. Tiştekî dî jî kê daye ji wê îslama me û dînê me îslamî wilo cih qîmet daya seken û caya cihê wî ne hurmeta wî sekenî inu madem kî deriyê te xeliqandiya girtiya çê nabê yek bê û dua qulika re hindiro meysînê. Lê mîzînî mananê evî hat sirrê te dixwaze keşif kî. Û her kesî mala xwe de sultana. Çima tu tê tê lê dimezînî û tu tecessusî ser dikî. Resulullah dibêjê dibê çi? Dibê lew اطلع في بيتك أحد ولم تأذن له فحذفته بحصاة زغورك آفيتي مجال قويت قولا تعرفي خسي قولا دريدا و دميزيني يان شباكك هيا تيد دميزيني دمي قوتا زغورك آفيتي أو زغور تعرفي كت تعرفي كوركر حقيقي فلا جناح عليك فلا جناح عليك لأنه أوي تجاوز حد خوك ما دام كي تجاوز كر وتدفي سكنيت مالا خدي وتدفي تبعيش بالأمن والأمان ودولتها إسلامي تفي أمان اشترى بوفريني وأمني اشترى بوفريني حتى قلت راح أخو دفي تشكي دبيك هات مالا رسول الله ولو چافی خو میزان کو چکر رسول الله دارک دستی وی دبو وکا سیخه دستی وی دو خود گول چافیخی چافیخی انو چرا میزان بی گوت اسلام بستیدی؟ افجی افجی ما في مسلمان ديني اسلامي واولى اسلام دايا زاروي ادم انه حر السكن وحرمه السكن. Rastî te gelek tiştê balkêş anîn ziman û min herî te digot jî di nav wan de jî mafê xwendinê. A. Mafê xwendinê. Yanî ez dixwazim ez lo bikim wek pirsek taybet di vê de. Ne ba mafê hê nek habû min ez in haş ser pêş. Ez bes îca ma ez dixwazim ez wê jî bikim wek pirsekê mamoste destûra te hebê. Ana ez mirovekî kurd im. A. Û Xwedê Teala. Ev ziman wî daye me. Ev zimanê min jî dana Xwedayê ayetek jî ji ayetê Xwedayê. Dibe kes bên zor li me bikin got ez bi pê vî zimanê xwe bixwînim. Ve min ayatî îxtîlafu elsinetikum ve elwanikum. Eywa. Çê madem kî yek hat û Xweda ev ziman daye min û hinek hatin lê enû ji min qewîntir in û ser min ferd kirin înû ez dev ji zimanê xwe berdim herim zimanê xeyrê wî na. Ev na maneyê ev şerê Rebbil Alemîn kir û emrê Rebbil Alemîn reft kir û diriya xwe heriyê rê meşî. Dê enû tu xwe madem kî Xweda ev heq daye min û madem kî Xweda ev tiştê hane daye min divê tu weke Xweda bimeşî. Tu men'a min nekî û tu diddê Xweda nemeşî. Dê enû Xweda daye min û mesleha mesleha Reb Xweda vê meslehê zanî. Meydan diye înû ev mesleha ku ev ziman daye min. Madem kî ev ziman da min îzin Ez ê wilo me, ez ê bi vî zimanî meşim. Min gote min xwe ino xeyr wela ê min ez bi vî zimanî ez naxwînim ez ê çim zimanekî dî xwînim mafî me ne. Terî ema tu ce ser min cebir bikî ez bi zimanê te bixwînim na. Ha tu zanê te. Ve û misilmanî û dînê îslamê heq teellum we te'lîm daye. Yani li'ennu ewwel ayeta ku da ketiya fil ilmî we teellumî wel ma'rife Xwedê gotiye, Iqra bismi rabbikellezî xeleq, xeleqel însane min eleq, iqra we rabbukel ekremu ellezî alleme bil qelemî allemel însane ma lem ya'lem. Îden ya di duye jî kî inu cîhad ser misilmana ferda şerê kufara wana şer da cîhad di newî hene cîhad defi heye û cîhad mubaşer heye cîhad teblîg heye dibê madem kî tu malay û tu ji xwe dixwînî yan tu derzî didî ser te ne mefrûd e cîhad cîhad ser te ne mefrûd e çima ne şuna ne mefrûd ma ejî nebêjim dibê dibê Qur'an dibêjî wa ma kana المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. نشن جهاد هري فرضة وجرك ونهرنا جهادي ونهرنا شر ونشر ونمنعا كفارة وإيه معتدي وإيه ظالمة شخو بكن لكن ما دام كي تتخويني ويان تمعلمي تدرزاد ديت ماموستي تدرزاد دي إيه تغمناك. إيه مهمتك كأنه جهادات الأفضل وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة طائفة منهم من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين يتفقهوا في الدين فإذا أفجي ما فكا جما فيق رب العالمين ولامي إسلامي دايا زاروي آدم ودايا مسلمان وغير مسلمان. Ê baş e mamoste di tiştin nêzîkayî hev wek hevî û edalet. Ah. Lê belê tu nerê banga ola İslamê edalet e û wekhevî ye di navbera hemî mirovan de. Ah. Bê cudakirin ke em wek lêpirsînkê bikin Qur'ana pîroz, her wiha qiwêtiyê pêxember, sineta pêxember, çilo nerxin edalet û wekheviyê bi kar anîne yan xurt kirine, her du şan bi hev re xurt kirine di navbera mirova de. Ewel Qur'ana pîroz gelkî behsa edaletê kiriye û de'wa edaletê kiriye. Û ew edalet gotiye inu divê edalet hebê di çi wextî de bî û di çi cihî de bî. Ev edalet divê hebî. Se ew edalet ji misilmana re û û ji xeyrî misilmana re divê edalet hebî û wek hevî jî kê divê hebî di nebêna misilmana de û xeyr misilmana de. Çi delîla me heye ku Qur'anê wilo dibêjî? Qur'an dibêjî إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Bil'edl. Fena dibê mirov tev de weke hevdûna pêşiya şerîetê û pêşiya qanûnê û lazim e edalet hebê û kes newê zelimandin û kes xaricî edaletê dernekevê. Dûvre Xweda dibêjê di Qur'ana pîroz de dibêjê ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne lillahî şuhedâe bilqist ve lâ yecrimennekum şena'anu qewmin ala ellâ te'dilû i'dilû huve eqreb litteqwa welew ku dijminê te jî kî lakin tê adil bî pêre û tê pêre edaletê îstimal kî çilo edaleta ku tu ji mirovê xwe yî misilmana re tê îstimal kî tê wilo bi ê xeyrî xwe jî îstimal kî. Wela yecrimennekum şeneanu qewmin welew ku ji hûn ji aciz in û hûn ji wat qeher in û ne diriya we de ne û belkî ne qeba we ne şer e jî kî lakin wextê ku hate ser edaletê divê tu edaletê bikî. Ya dîtirê jî kî divê el musawa wek hevbûn bê. Çilo wek hevdû çilo em ê binoka xeyo ma ne min gotiye wek hev Xweda em xistine wek hevdû. Çawa em kes misilman bûne ne misilman be. Ka Xweda çi gotiye? Xweda bi ya eyyuhen nas ittaqu rabbakum ellezî xelaqakum min nefsin wahide ve xeleqa minha zewceha. Îden mana em tevda zarwê yekî bavekî ne. Madem kî em zarwê bavekî ne gerek em tevda weke hevdû bin. Çi me jev bilind dike û nizm dike emelê qenc, emelê salih û behweriya rast. Ev inne ekremekum indallahi etqakum. Fa mana zalik di îslama me û dînê me îslamê di meyzênê inu divê edalet hebê Quran digotiye divê edalet hebê ew edalet divê şamil bê yanî li kulî mekan li cemî cihata û her wextî û ev edalet divê ji misilmana re bê û xeyrî misilmana re biçûk bin mezin bin Têr bin, feqîr bin, qewîm bin, daîf bin, ev edalet divê mewcûd bê û xeş riya wê dernekevê. Ya dîtirê divê ennasu sewasiyetun ke esnanil muşt. Ke esnanil muşt kune emam emam qanûn û emam şerîa. Resulullah çi dibêjî? Di xutba Erefe de Hecet-el Wedaa ev hec ji xwe Resûla hecek tenê kiriye. Piştî wê hecê Resûla 82 roja maye wefat kiriye. Di wê hecê de xutba wî heye bi xutba Erefat fî Cebel Rehme. Dimnê wê ne gelek tişt gotina gihaye çi? Eyyuhen nas inne rabbekum wahid. Xwedayê we yek e. Ve inne ebakum wahid. Kullukum min Adem ve Adem min turab. La ferqa li arabiyyin ala a'cemî ve la li a'cemiyyin ala arabî ve la li ahmera ala eswed ve la li eswede ala ahmer illa bitteqwa. Teqwa xwe tirsa Xweda û emelê salih. Ev ferqê dixêne qeba ewladê Adem de. Ma eda zalik hemû wek hev in û hemû li pêşiya şerîetê û li pêşiya qanûnê weke hevdûn e. Çi misilman bî çi xeyrî misilman bî. Feîzen îslam min ji heqê mafê însana mafê bni adema el edl û musawat. Rast. El edl û musawat yanî wek hevbûna. Weke hevbûna ewlad û Adem. Erê û edl jî her kes ku bigihêje mafê xwe. Ê baş e mamoste wextê me jî bi dawî diçê. Lê em ê wek pirsekê ji mamosteyê xwe bikin. Mafê mirovayiyê îro ro em nerin dewletin jî banga wa hêza wa xwe didin xuyanî û em mafê mirova diparêzin. Lê em dixwazin nas bikin cudakirina di navbera wek ku ana te anî ziman ola îslamê ji mafê mirova re her wiha li gor peymanê dewletan ku Xwedê giravî xwe didin navnîşan ku dibêjin em mafê mirova diparêzin. Dikarî cudakirina di navbera her du Seyda mafê mirova di îslamê de ev maf ji cem Xwedê hatiye. Cihê wê na ji Qur'ana pîroz e. Bi mana inu madem kî ev maf Xweda daye û ji Qur'ana pîroz me aniye ne mirovekî daye me, ne munezemekê daye, ne dewletekê daye. Kê daye? Xweda daye. Madem kî ku Xweda daye kes nikarê nêzîkî vî mafî bibê û wextê ku Xweda daye ev mafekî adil e. Ev mafê hana ser misilmana tê çîkirin û ser xeyrî misilmana tê tebqandin. Ê ê beşera ê beşera net ev xelkê daniye. Ev maf alemê danîne û hate Umam Muttehîde sala 1948 ev mafê mirova danîn bi îlan hiqûq insan dihê kanûna ewil 1948 beşera daniye û wa beşerkîna Eglebê wa ji dwelê Ewropa û Amerîka wan e. Li gor kêfa xwe danîne û li gor mesalihê xwe danîne. Û çiqa ku mirov gelkî jî hatî jî bê ille newaqis bi wê mirov re derkevin. Ne weka ku Rebbilalemîn û Xweda tişta jekî re dînê û mafa jekî re dibeyînê. Weka ku Îmam Malik dibêje ma minna ille qed redde we rudde aleyh. Illa sahib hada al-qabr. Inu çiyekê ji me heye em dikevine xelta de û em dikevine extaa de û reda me dikin û em jî reda xeyrî xwe dikin. Em beşer in, em ne kamil in. Kî ê ku kamil e xwediyê vê qebra heye û eşare île qebr Resûlî sallallahu aleyhi ve sellem li'ennu ji cem Rebbil Alemîn jî re tê. Cem Alemîn. Fe îzen mafê ku di Îslamê de ê me hiqûqê beşer min Allahê subhanehu ve teala ve min el-Qur'anil Kerîm ve bittalî neqis tê de nîne. Mumkin e yek bêjî ya xî ne va neqis gelek tê de heye. Em bêjin a neqis tê de heye li'ennu me pê bi İslamê negirtiya û me bi Qur'ana pîroz me netebiqandiye ser xwe. Beynema ê ê va ê Umem Muttehide dibêjin û ê beşera ewa daniya û çiqa beşer bilind bin û zane bin illa exta wa re derkevin û neqis wa derkevin û tiştî ku vê ci wa jî daniye wa li gor mesleha xwe daniye. Li gor berjewendiyê xwe. Li gor mesleha xwe danîne we lîzalik ev tiştî heye ku danîne ê Umel Muttehide ne ê ku qewîn bê ne ne iltîzamê pê nake guh jî nadiyê de. Çima? Li'ennu ew bi zora xwe dike, destê xwe heqê xwe distînê. Kî daw dike ser va tişta dibê ka maf û hiqûq insan keza ê feqîr bî û ê ê ê ê daîf bî. Ema ê qewîn haya wê ji ber sînke. Welîzalik me meyzand Inu ev tiştê ku danîna ew îlan hiqûq insan weke ku dibêjin ma hibr ala weraq. ما حبر سر كاغتي نظرية ولو دليل على ذلك انه مثلا وقت جو راس وانا واف الامم المتحده واف علماء قوتيدا فعلا قوتن وكرن جموانا هبنا وكمان ها قويرو امنت بعذاب هذا وامنت بمشاكل هذا با وحروت هدي تجمر ناين وجيراني ما ناخوازن قو قو مالي ما سري ما راحت بي. آه ناهن دلي ما راحت بي. وتخوازن استيلاء سر مالي ما بكن. وما بشردن. وأف أمم المتحدة وأف دولتي أنا شخورة متفرج. خو بيدن كرنا والواضح سي. آه. والله ما مستا ام قالك سباسيات تكين. براسي جي تخلاکا me zengîn kir bi va bersivên giranbuha û de her tişt beyan kir û teşîrove kir ji beşdara re ji temaşevana re em gelekî spasiyat dikin. جزاك الله خير بارك الله فيك. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Di dawiya xeleka me de ez dixwazim tiştekî balkêş bînim ziman. Nama Xwedê Teala mafê mirovan nîşan kiriye û bi me daye zanîn, bera em nas bikin ji bonî bercewendiyê me ne, ji bonî xatirê me ne. Lora dilê Xuda bi ser me ve ye, ji bo xatirê ku em rehet, azad li ser wê erdê jiyan bikin. Û dema ku dewletin Xudahêz mafê mirova nîvisandine ew peymanin nîvisandine. Ew jî li gor bercewendiyê wan e ne li gor bercewendiyên mirovan e. Lê belê em bizanibin Xwedakî vî gerdonî heye, ew vî gerdonî bi rê ve dibe û rihê me temama di destê Xweda de ye û ew Xwedanê me ye. Em nas bikin çi tiştê ku li pêşiya me ye, em ji Xweda bihêvî ne ku ji xêra me re ye. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahi Teala we Berekatuhu.